Belê, di rojên borî de di çalakî sê çalakiya de digel Encûmenî Asayîş me 36 kesa desteser bikin û sê ji wan kesa li ser bazirganî kirin û bikarhînana madê bêhuşker hatine girtin û desteser kirin û digel wan de rêjek madê bêhuşker hatiye girtin û desteser kirin. Li dî biryara dadwerî û li gor yasa nehêlana yasa nehêlana madê bêhuşker ew kesa ragirtîne nûke. Tometbarê dî piştî pêzanîn gihiştîne me ku parên 25 hezarî li nav bazarê belava bûye û ekser tîmê me dest bi vekolînê kirin û di encam de kesek desteser kirin li ser parên sixte û digel vî tometbarî jî ku ji mê pitir ji 7 milyon dînarê Iraqî ji jorê 25 hezar û digel da dolarê Amerîkî û çend morekên sixte û nasnamên sixte digel vî tometbarî hatine girtin û desteser kirin. Her wesa bandê siyê du kesa pêk dêt û ev kesa rabûne bazirganî kirin endamê leşê mirovî handana genca xelkê dikin ku biçîne gulçîskê xwe bifiroşin beramber kujmekê pareyî. Li dîv gundê van tometbara ta nûke 10 kesa gulçîskê xwe vê deverê firotîne beramber pareyî.